Divê ez ji xewek xwe şiyar bûm, şeveka di berê sibê de. Min bi çavê xwe temaşe kir, min dî dîlber hat ji wê de. Gelo ji ku hate ev perî, gula bexçê pêxemberî? Sibhan ji dana Xwedê re, ew perî zada di behiştê de. Ez ji gundê Girê Xêlit li mintîqa Amûdê me. Ser eynî dor heftê em ji wê de hatin Qamişlo. Ez hatim Qamişlo li vê de min Qamişlo berdewam kir. Heta emrê min ket dor 17 sala de. 17 sala sala yekê ez meşiyam xwe. Ez ez ketim nigê min dişkest. Kilsa wan gelekî kêm bû. Heta textora ku bira nemeşê ez mam wilo. Min 17 sal jî kir çavê min hebûn. Piştî pîpol serê min xist çavê min çûn. Ez mam wilo. Mala me li Hilko bû li Qibletî Qamişlo. Di 75 de Seîd Gabarî hat li wê dekê dawetek lê da. Strana Bilbilê Dilşadî got û Leyla Qasim ez stranê wilo bi rastî ez gelek pê esirîm. Yanî emrê min zor 17 sal bû ez gelekî pê esirîm. Çawa ez esirîm yanî min nema zanî bi ka çilo tiştê Bilbilê Dilşadî digot Ez pêr digiriyam hîndî hesas e. Meqamê seba gelekî tesîra ev gotinê hebû, min got Xwedê ka çilo ez bielmim. Tembûrê ku ez vê stranê ji xwe rêxim. Êm şele etfal min re çêbû. Ez gama ne ez li mala bavê xwe de mam û ne berî ne 2016 de ez û Salim Arifîne ser hevdû û kêfa me jev re hat û gelek me meşakil dîtin. Bes ne piştî ne ma bad yanî çi qeyeke tengê bînê li ferecî dibînê û elhamdulillah pênc salî me zî pev re ne û gelkî kêfxweş in pev re û heyatka yanî besît e jî bes gelkî em kêfxweş in pev re. Şengejin, şengejin pîroz be te Eyd û cejin. Şengejin, şengejin pîroz be te Eyd û cejin. Eydê çûme mala wan, li dî xanî vê pêjin. Eydê çûbû mala wan, li dî xanî vê pêjin. Ez heyrana wen çava wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê. Elmuhim em wilo man. Em wilo man heta şoyê pêşesakî em çûn Hisiça. Mele Tîrêj rehma Xwedê li mirê hezira be lê be. Bihîst ku ez hatime Nasra mala ê Salihiyê bû. Ji lê xwe got hûn ê herin ba wî hûn dixwazin bînin cem me. Ez dixwazim. Rabû em çûn ba wî. Yani em derbasî mesela li lokê hezira kir lê kir. Cemêl hat pêşiya me û wek dibê kera rê keremeta min girt qedrê mala xwe û qedrê yanî zanebûna xwe pêşiya min rûnişt. Çend sual ji min kirin got xeyo ez ê sualekê ji te bikim. Min got belê. Got ez pê hesem tu li tembûrê dixe. Min got belê. Got strana keyê a bilbilê Dilşadî. Gelo a kê yê? Ê min got a ku ê ez hatim ba wî. Got kê? Min got Melek Tîrêj. Got ser serê min. Got madem tu zana a Melek Tîrêj xeyo Sualek de ez ê ji te bikim. Got kerem bike wa bike. Got strana Bilbilê Dilşadî tu gotin bi gotin dikare ji min re bide xuyakirin çi menî wê ne min got lekan. Ji a gotina pêşî heta xilasiya wî jî. Min jê re got, got xeyo tê bi elma tembûrê û tê lêxe. Çi dilê te de be tê pêk bîne. Got bine hek tê ket warê siyasî de fen hunermendekî siyasî tu ket daweta şabî. Got bine wê xelk hene wê hinek henekê xwe bi te bikin. Wê bi te bikenin. Nex serê xwe. Hinek kinê te bişeceînin. Gelek bi eşkala wê bên pêşiya te, divê hebûna te û xurtbûna te hebe. Tu xurt be. Min got înşallah. Ev gotina got fi'len wilo bû. Yanî wilo mir çêbû gelek bes hemdullah. Ez çûm daweta çend salekî yanî ji 87 de heta bû 2002. Min dest pê kir. Wê na em pawna man sibaka kam pawna man û mihebeta ma kete dilê hevdû de û kêfa ma jev re hat çend car hat ez qedîmê û ez xwestim ehlê min refit kir em du meh sê meha wilo mana heta ku na ma hevdû qanakê me hevdû kiriya û elhemdulillah meşakil gelek hatine erqele ji ber çêbûn bes me ew erqele me Ew ez me medane alîkî û li hemda pênc salî me şeş salî me pevre na û li hemda şikir ji Xwedê tiştê Xwedê dayê me ne dayê kesî dîtirê û hijêkirina me ji Memozîn û Romeo Juliet û hemûka xweştir a. Piştî wilo ez û cê xwe tenê bûn, em hatin Qudûr bek li bêde Zeytûniyê, mala me li vir bû. Camê di 2014 de mir. Ez tenê mam, şolê çend salkî du sal sê sala el halê xwe mam. Xortin hebûn, dihatin cemek wilo alîkarî mir dikirin carê. Heta qenatê radyo hebûn wek a bûyêr wek anaka me got a Hêvî hebû a wen hebû a cûdî hebû. Eno mesela stran me ji hev re dişandin. Ez yekê me zanebûnek da hev em ser hev bûn. Elmuhim me wê anî. Xwedê nesîb kir ca berî wilo berî wilo stranê Fariso min lê dixist. Min digot haka Faris bavê Fîraz ev stranê evînî dibêj gelo ne eyb e? Wilo çilo gelek wesfê keçikê dibê min zanîbû hetanî îca ku ez ketim warekî evînê de û min û keçikekê hej hev kir ez bê hendê xwe ketim wê meseleyê. Îca min jî dest bi helbesta kir. Stranê qewmî ê evînî gelek helbest bi min re derketin Subhanallah Xwedê Teala da pêşiya min. Min xwe girt û di 2002 de Xaniyê min gelekî xerab bû, min ji xwe re cihazê xwe firot û min xaniyê xaniyê xwe ava kir û ez mam tê de û ev ev keçika ku mêdî jî ez jî ew jî pişkî taban elhemdulillah Xwedê nesîb kir min ê hişb dû kir û me anî û heta îro jî em înşallah em hevdû re mitefiq in û Xwedê Teala her kesî îttifaqê têx nav her kesî de û ez gelekî jî spasiya we tewa dikim. Ew bi radya bûyer û çi kesê li vê derê jî amade ne û sira bi ser çavan. Ez dibêjim bibirînim wir saetê li ser te. Ez dibêjim bibirînim wir saetê li ser te. Û karê me ez dersê tembûrê musîka ez didim telaba yanî ev e jiyana min ev e. Yanî telabekî hat min wê. Deriz deriz em dewre pêşê kirê min dayê elimî çilnekî û her mesela hinekî dî mesela tên. Ev Xwedê Teala diqedîn elhamdulillah. Camêr hene halîkar mir dikin û mala we wan ava. Ez spasiya wan û wan teva dikim.